Yehya salekê tenê Kurdê Sûrî bû li vî bajarî. Lê wî hewl da civakeke biçûk a xelkê herêma xwe Efrînê li vir ava ke. Wî dest bi pêwendiyan kir. Qestê min ino em werin vi derê, em gî kum hev dibin. Em dixwazin vi derê kurmanc yankî cimaetkî çêbê û em dixwazin em pişt şer gî revîn, gî ew kirin, elesas me biferqînin û em naxwazin wê ferqê, em dixwazin dîsa em kum bibin. Dayika Yehya ku bi tevlêbûna wî piştî salekê kêfxweş e, dibêje caran ew û zarokên xwe li ba hev bûn, lê şerê Sûriyê malbata wê ji hev xist. Zanî qeçikê me ku ji dorê min e diçin em gah cem hev dibîn. Em li Helebîn gil dorê hev dibîn yanî. Rû bi rû em ê kibatana cem in, biçûn û derve kirana hev dibidîn û me ew nedikir. Ê de li vir jî îşte nê nema ew tişta nema. Her yek bi welatkî ket û her yek. Li seke yek li Keneda em di dil vir di dil Tirkiyê man. Ew dibêje hebûna malbatan li dor hev pir alîkariya wê kir ku ji wê rewşa derûnî ya xerab derkeve. Noxne dîsa elhemdullah cem e kurmançî ji ke çêbînî û nihûna em ji xwe ji bîr vedikin her derin cem derdikin berê kûk e dîn dim berê qiç lewkî min were kûk wekî dînom xwe didê. Tu gotin em ki te bişîn toxtorî nefsonî min got min bişîn nefsê min nerehet e yanê ez nerehet im. Çiqo dermê min din çiqo dero min din bes mêjî min ne boş e. Ev rewşa derûnî ya xerab encama şerekî dûr û dirêj ê welatê Sûriyê ye. Şerekî ku bavê Yehya dibêje piştî ewqa salên dirêj hîn nizane sedemên xwe çi ne. Ez heta niha nizanim vê herba li ser çi dibe yanê çi çi însan in çi me her vê wextî nagina do veqasa alem kuştin bi bi hezara bi milyona kuştin alem heva doxrî ev ne doxrî yanê. Yehya û hevalên xwe di demên xwe yên vala de li hev kom dibin û çîrokên welat wek caran li gel hev parve dikin. Lê wêneyên şer û kiryarên grûpên terorîst her amade ne. Kuştin pir bû. Milet xetif dikirin, milet ji bo çar milyona ji milet dibin erebê milet didizîn. Ji bo milet dikuştin çe dikirine ser saqo. Ji bo milet fidye ji milet dibinin. Yanî ji bo ya tî ji min re bîye ya ez jî te şerjê kime yanî. Mistefa Ebdo ku bavê keç û kurekî ye û kêşeyeka çavan heye, dibêje li vir ew derman werdigire û spasiya xwe ji bo Amerîka nîşan dide. Heyjdehe me ne li vir me derim doktora dera. Yanî dibe em ê ji te re emelî bikin. Wanê. Em ê ji te re emelî bikin û înşala dibe ê bimeşê jî tê 70% tê bibînê jî. Mistefa dibêje tenê biyanî zora wan dibe û ew jî bi kombûna li dor hev hinekî sivik dibe. Aîle Kurd li dor me kom dibin înşala yanî mîna berê yewaş yewaş em yanî aîleyê me Kurd ê Efrînê dibe, Kobanê dibe hinek li vir kom bibin em ev di nas bikin der bikin çîşkê em xurbetiyê ji bîr bikin ji ber ku xurbeti pir zor e. Penaberên Kurdên Sûrî li vî bajarî ku gelek çîrokên xemgîn hene û gelek bîranîn li welat li dû xwe hiştine, li vê derê jî gelek hêvî hene û di seriyê wan hêviyan de vegera Sûriyeke bê şer, Sûriyeke ku careke din aştî lê vegere wek berê. Ji bajarê Westrê wîlayeta Massachusetts, Salih Demîcer, Dengê Amerîka.